Yanî me digot 8 danzan 2024 roja dawîkirina îstîbdadê ye, rojeke ji bo destpêkirina aramî û ewlehî li herêmên Sûriyeyê giştî ye. Piştî zêdetirî 13 salan ji şerên navxweyî, ji şerên ku hemî dewletan destê xwe kiribû yekê, gelê Sûriyeyê pareke mezin ji êş û elemê, azarî, parçebûnê xwar. Me digot wê 8 danzan ji bo Sûriyeyê rojeke nû bê ye, rojeke hemî kes êdî wê beşdar bibine, wê rêl jî li pêşî kuştin û bûyerên hane çend salên dawî qewimîn, wê rêl pêşî wan were girtine. Lê di demeke wisa de xelkên herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê kêfxweşiya xwe didane nîşandan. Eynî wê wextê de grûbên çete girêdayî Tirkiyê bi hevkariya Tirkiyê êrişên herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi dijwarî kirin. Wekî hemî şopînerên me guhdar dikin, ev bû çend roj in êrişê xwe li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê zêdetir kirine. Wekî me dît li Minbicê bi awayekî pir mezin bi hemî aliyan de êrişî bajar dike. Karibû hin şaneyên xwe jî derbasî bajar bikirane. Şerekî pir dijwar dimeşînine. Eynî li Reqqayê jî hin gundewaran, hin nuqtan, hin cihan wekî grûbên girêdayî wana jî dixwazin tevlîhevîne çêbikirana ji duh û hetanî îro. Lê çend saetên pêşê de hêzên ewlehî dikaribû ev tevlîheviyana hemî kontrol bike. Niha bajar hemî di aramiyê de ye. Kesên hane xwastin tevlîheviyan çêbikin, hin pirsgirêkan çêbikin, hin alan rabikin, hin ciyan wekî xuyakirin bidin ku ew derbas bûne û ew hene. Ev hemî tiştana biriya ragihandinê dixwastin bidin pêş, li ser erdê tiştekî mezin bi vî rengî tune bû. Tenê hîn vîdyo bûn, hîn dîmen bûn, çend saliyan girtibûn û cihê xwe guhartibûn. Hêzên li vê derê bi alîkariya rêveberiya muqatayê bi hemî desteyên wê ve, bi hemî muessaziyên wê ve, bi hemî êl û eşîrên hane ku li herêmê heyî yekgirtina xwe careke nû ve aşkere kirin, îsbat kirin ji hemû kesan re ku ev herêm bi pêkhateyên wî yek e, wê li hemberî hemî êrişan yek bisekine û rê li pêşê ve êrişan bigire.